ام دکارن به هیسانی ببیجن کو میجویا کردستان یا نزیک وکو دهت ازانین میجویا سرهلدان، برخودان و راپرینانه. به تایبتی جی پشتی بلاوبونا پرگالا میرنشینین کرد یاد 100 سالا نوزدانده. تevلیکو لناورا دولتا عثمانی و گلی کرد گلک جاران شرن دجوار رو دانشی لی به دستپیکا 100 سالا نوزدان را گاوا عثمانیان خوستیه دستلاداریا خوصر آمیر نشینین کردان هلوشینه و کردستان وکو هریمه کمیتنگه بکار بهینه لی میرین کردان لهم بر داخوازا دولتا عثمانی با آمانجا پاراستنا پیمانا خوصریه یا کو بره دنابره هر دو آلیانده هاتو بو آوا کرن به برخودانه که تند رادبن. لی جبر نبونا یکیتیا میرنشینین هی و نبونا باوری نابرا وانده لداویا سالا 1855 دگل تک چونا ازدین شهر میره بوتان سردما میرنشینین کرد بداوی ته. جوی دم اوهر و ایدی گل کرد و دگره شواز کیدن یه ریخستنی و بشیوه ایلیتی بشیوه طریقت خواب ریخستن دکه. بله مخابن. اف شوازن ریخستنی جسرهلدارن بری لاواستر و بچوکتر بون. جبر کو گپ ایدی بچوکتر و دا قرطاندنا کردان حسانتر ببو. جبو عثمانیان جی اف روش باش بو. اف روشا کردان حتی به یکمین شر جیهان دوماند. تاوی ظلم و زورداریا عثمانیان پرانیا ایل و روناکبیرین کردان لعالی عثمانیان جی گرتن. گلک صدم و هوکارین جدا دوی جی گرتنه ده هبون. لیا سرکه، براتیا اولی و بانگا جیهادی بون. بطایبتی ناکوکیا دنابرا گل کرد و گل ارمن ده که جهیلا عثمانیا و هاتبو گشکرن ری نده دا کردان که تکیلین خواه به دولتا اورس را داینن. سرپرشتین ارمنان جی بناوی براتیا اولی پیوندین خواه به اورسان ردانی بون و کرد دوی هنگامه ده بتنه ما بون. جنچاری مزنین کردان جی لنک عثمانیان مان و به هفره لهمبر روس و انگلیزان دست بشار کرن. ده داویه ده عثمانی تک دچن و مصطفی کمالی کو جنراله که عثمانی بو ده سال 1916 ده جبو بریخستن کرنا کردان یا لهمبری ارمن و ارتشا اورس ده کردستانه. وی دمی وکو ده بیرانین خود جی دیار دکه مصطفی کمال گلک سوزانده ده سرک و شیخین کردان که پشتی رزگاریه ترک و کرد ده به هفره دولتا که هفپار آوا بکن. پیشین کردان هرچی قاس به فن و فوتین عثمانیان سر وقت بونجی وکول سری جی مدای زانین جی نچاری باوری آخوا به مصطفی کمال تینن و هر وسا پیره تبدیگرن. اف تفگره به مصطفی کمال را حتی به هر دو کنگرین ارزروم و سوازه و حتی به بانگشتا آماسیای جی ددومه. تنی خلکی قوچگیری و سروکین وان تبلی پیمانین هر دو کنگرین ارزروم سوازه و بانگشت آماسیای نابن. بلی اوجی دوی بریارا خوده تنی دمینن. بیشتی کنگرین مصطفی کمال کاریویه پیشی و مراندنا تفگره قوچگیریه. هرچنده ده دستپیکه ده روی مصطفی کمال یه خاپاندن خویاد بشی لیج بر نزانی نچاری و تنبونا ریخستنه که هفپار کردان تاوی که راستی لبر چاوان بوجی کردان نکارین دناف خود بگیشن بریاره که هفپار و حتی به دامزراندنا کمارا ترکیه جی ده شر دامزراندنا ترکیه ده پشتا مصطفی کمال برندان. پشتی دامزراندنا کمارا ترکی مصطفی کمال و حوالین خواه سوزین کو دابون کردان جی بیر کرن و هر ده دستپیک ده سلوگانا یک دولت، یک نجات، یک زمان و یک آل هات هلدان و ده سری ده گل کرد توایا پیک هاتین هی تنه هاتن حسباند.
لهمبر وان تفگر و چالاکیین مصطفی کمال و هوالین وی سروک و رونقبیرین کردان تازه حسب خاپاندن و خیانتی کرن. لی پشتی چه؟ پیمانا لوزانه هاتبو امضا کرن و ناو کردان تیده تونه بو. کمارا ترکان آنوجی هاتبو آوا کرن و پیوکه تنه جی درباره کرد و کردستان ده تیده تونه بو. سوزین که هاتبون داین جا آلیه جون ترکان و با آسانی هاتبون جبیر کرن و او روش جی جهیلا کردان و ندهات قبول کرن. پشتی راگاهاندنا کماره مصطفی کمال و هوالین خواه سینورین دولتا ترک به شیوه یکی فرمی برای گشتی یا نیو دولتی دانه پجراندن و بدیل که راحت به خود باور بری خودم پرسین ناف خویی. هلبت پرسا سرکه جی پرسا کردی بو. کردستان به تواهی نکتبو جیر کنترولا کمارا تازه و او روش جبو دستلاتداران نجه رازی بونه بو. هر وسا رونقبیر و سرپرشتین کرد یین ولات پرورجی دناو خود تفدگریان داوی جاری او بخواه شر خویی رزگاری درست بکن. به وی آمانجه به پیشنگی خالد بگی جبری کمیته یک بناوی آزادی هاتبو آوا کرن و لبنده روژا خوبو بلی مصطفی کمال و هوالین خواه های جوان تفگران هبون. جبو برهنگاری بونا وی تفگره خالد بگی جبریه که بمیر زراف دهات ناسینجی دناو ده توایا پیشنگین کمیته آزادی دینه زندانی کرن. دگل گرتنا پیشنگین کمیته شیخ سعید پالویی وکو سرپرشت تفگر آزادی دردکوه پیش. به سرپرشتی شیخ سعید تفگر آزادی به کار و بارین خواه یه ریخستنی رادبه. بلی مصطفی کمال و هوالین خوشی جنیز ده چاودریا تفگری دکرن. هر وسا ده انجام گلک پرووکاسیونین دستلاتین دولتا ترک ده تفگر آزادی به ناو سری هلدانا شیخ سعید پالویی لدیجی دولتا ترک تفگر چکداری دست بیدگه. بله جبرنا آماده بونا گل و ده انجام پرووکاسیونین دولتی ده دست بیکرنا به وقتی سری هلدانی بکیری دولتا ترک ده. دولتا ترک جی وی درفتی به دل خواه بکارده هنه و به همه هزا خواه هیرشی سر دورین سری هلدانیت که و کاری ددمک کرده سری هلدانا شیخ سعید پالویی بشیوه یکی هری خوینایی و بشیوه یکی هری هوانه تپسر بکه. دوی تفگره ده پرانیا کردین دلسوز و ولات پرور لرخ شیخ سعید جی خو گرتن. یک جوان جهن سرهلدان و برخودانی جی چیاین خرزان و ساسونی بو. گلی چیاین خرزانه بمیر خاصی و بدلسوزانه لبرخودان و نهشتن لشکرین ترک در باسی چیاین وان ین آسی ببین. وان پیویرا خو بجه آنی. لی دگل تکچونا گشتی یا تفگرها شیخ سعید کال وان جی خوش قادا شر کشاند. جبو ام بکارن جا ازبرین شاشکین دیروکی خورها بکن و هر بوی آوائی بکارن نرخاندنه که بیکی ماسی پیک بهینن بی دیویه ام پیشی هر ما خرزان و ساسونه و گل خرزان باش بناسن. هر ما خرزان هر مکه دیروکی کونار، بردار و زنگین آکردستانه. سه گوشه یا چمین باتمان دیجله و بوتانه ده جید گره. جالی روجاوا و سینوره ویل چمین باتمانه بداوید به. جالی روجلات و دگهجه حتانی به هر دو چمین بوتان و بدلیسه. جالی باشور و سینوره وی چمین دیجله و جباکور و جی حتی به باجار بدلیسه دچه. آنگو جپرا مالاباده حتی به پارزگاه بدلیسه خرزانه. ساسون جی دناو ده جی دگره.
Ev pênase û binavkirina çand û dîroka Kurdî ye. Wekû ku em dizanin, xerzan forma pirjmariya xerz e. Xerz wateya rez, bostan, baxçe û warê giya û mêwan dide. Ji ber ku bax, bostan û baxçeyên xerzanê bi nav û dengin, navê wê deverê jî xerzan e. Her wiha, di dîroka antîk de, Yunan û Rom ev herêm wek arzanane binavkirine û nivîsîne. Ereban gotiye erzen, Tirkan gotiye garzan, Ermenan jî gotiye arzan. Lê Kurd tev de wekî xerzan binav dikin û em dikarin bi hêsanî bibêjin ku navê vê herêmê xurr bi Kurdî ye. Gelên din li dû bilêvkirina zimanê xwe tîpa xeya Kurdî avêştiye û bi şêweyên xwe bilêv kirine. Herêma Xerzanê ji du beşan pêk tê, çiyayên Xerzan û deşta Xerzan. Bi gelemperî deverên Sason, Hezo, Motkan û li derdora Bayîkan û Hîzanê heta bi gihêje Bedlîsê çiyan e. Deş jî ji Hezoyê wirdetir heta bi Batmanê, bi Şêriyê, Misircê û heta bi gihêje ziyareta Xana Hawêl, Bayîkan dirêj dibe. Gelê Xerzanê bi du beşan tê nasîn, deştî û çiyayî. Deştî ji berê ve bi gelemperî bi çandiniyê da dikevin, çiyayî jî bi firoştina gûyz û xwedîkirina sewalan debara xwe dikin. Eşîrên li deştê yên ku têne zanîn ev in: Reşkotî, Alikî, Sinikî, Pencînarî, Siloqî û Hewêndî. Ên li çiyê jî ev in: Eşîra Xerzanê, Musî, Sarmî, Belekî, Timoqî, Mala Şeref, Xwêtî, Xîyî, Motkî, Bûbanî, Bekirî, Çirrî û yên mayî. Ev eşîr tev de paşmayên mîrnişînên Bedlîs û Sasûnê ne ku di şerefnameya Şerefxanê Bedlîsî de behsa wan bi berfirehî tête kirin. Çiyayên Xerzanê bi tevahî li herêmê wekî qewmên çiyê têne nasîn. Dema ku komara nû ya Tirkan ava bû û pişt re mafên Kurdan nenasî û bi ser de jî înkar kir, wekî hate gotin, tevgera Şêx Saîdê Kal dest pê kir û piraniya gelê Xerzanê tevlî vê tevgerê bû. Lê mixabin ku ev helwest di mêjiya giştî Kurdan de wekû pêdivî nayê zanîn. Di destpêka tevgera Şêx Saîdê Kal de bi taybetî eşîrên Reşkotî, Musî, Sarmî, Belekî, Mala Şeref, Timoqî, Motkî, Bekirî û tevahiya gelê Xerzanê serî hilda û herêma xwe parastin. Ji çiyayê Meretoyê bigire heta bi çiyayên Helqis û Kermelehê, ji Timoqî heta bi Şat û Xarbakê, ji Melefanê heta bi Sasûnê agirê azadiyê keş bû. Li wan çiyayên bilind û asê şerrekî bêhempar rûda. Serok eşîrê Mala Şeref, Mihemedê Elî Ûnis navçeya Melefana Xerzanê zeft kir û herêmên xwe ji leşkerên Tirk pak kir. Mezinê Musîyan serok eşîrê Mala Kendo, Teterê Badik jî herêma xwe parast û berneda. Reşkotan û Motkan jî gelekî li ber xwe dan. Warê Bekiran bibû qada şer û wan jî bi mêrxasane şer kirin. Piraniya eşîrên herêma Xerzanê bêbextî nekirin û heta dawî piştgirî dane tevgerê. Lê piştî têkçûna tevgera Şêx Saîdê Kal, artêşa Tirk bi ser wan de girt û şerên mezintir rûdan.
شروانان خود سپارت چیاین آسی و ارتشا ترک تشت ندیدی آنین سری گلی سیویل و گندیان. به صدان گند هاتن شوتاندن. هاتن کاول کرن و دم بدم حتی به سال 1928 افشار لچیا دوماند. گلی هرمی به پرانی هاتن سرگون کرن. چه زار و زیج، چه جن و چکال، کمارانو آترکان که ور سرکفر نهشت. لی دکر و ندکاری سرکن را پرینه بگره. آرمان جوان آسرکه گرتنا محمد علی اونس و تتری بادک بو. لیج بو گرتنا وان دسته ترکان ندی. هر کو ترکان هیرش دکر شکستن دخوارن و زیان مزن ین گیانی دگه هشت هزین وان. جبرویه که در سال 1928 ده دولتا ترک عفو درانی لی پیشنگین عشیرین چیاین خرزان و ساسونه جبر کو بخاپاندرین دولت باش سر وقت بون خورادستی هزین ترکان ندکرن. دولتا ترک برودان و چروسکین آزادی سر وقت ببو. به تایبەتی جی ئاگاهش تەڤگەرên li Dêrsim agirî û çiyayên xerzanê hebû. Li agiriyê tevgereke netewî bi serkêşiya komela xwebûnê dest pê kiribû û li Dêrsimê jî tevgereke nû li ber destpêkirinê bû. Ji ber van rûdanan dewletê xwest navberekê bide şerê Sasûn û çiyayên xerzan û berê xwe da agiriyê. لورا باش زانی بو که برخودانا آگیری دجوارتر، برفرهتر و برێکوپێکتر بو. اف یکشی ترسک مزن خست بو دلی دولتا ترک. دبو که او برخودان چروسکین خواه بگهانده ساسون و درسمیشی. دویا بو لپیشبری گشدانا آگیری راوستیانا. همو هیزا خواه بر با آگیری وشاند. احاد ورده دوی مروف صدما عفیا چیاین خرزان باشتی بگه. باش بباش، گاف بگاف برخودانا کردان دهاتن تک برن. شخواه آرمانجا دولتا ترکجی اف بخواه بود. جی سال 1928 حتی به سال 1934 دولتا ترک زورداریک بربچاو لگلی چیاین خرزان نکر و بسر وان ده نچون. لی لبند فرسنده خواه بود. پشتی ومراندنا چروسکا آگیری وی جاره دم هاتو بو کنترول کرن و تنکرنا گلی چیاین خرزان. یکو جهیلا ارکدارین دولتا ترک و وکی کنیره که دهاتن دیتن. برخودانا یکی دنابرا سالین 1925-28 در رودا بو و پشتی 6 سالان ایدی ارکدارین دولت زانین که دما شرحاتیه. ارتشا ترکان هم وقت بسر درسمه دجی گرد و دست بقر کرنه کر. پیدا کرنا صدمان جبوی هیرشه هر دم آماده بو. باج، قاچور و برنا جوانان بولشکریه هر تم صدمین سرکه بو. لدرسمه جی همان لیستک دروژه ویده بو و هر وها جبو چیاین خرزان جی وان صدمان رودان وقتا شهر هات بو. محمد علی اونس د سال 1930 د چه بردلوانیا خوده. پاشه تی زنین که مدور زوقه قحوه که جحری دیدیه و بوی آوایی محمد علی اونس جیانا خواه جدست ده. برای وی عبدالرحمن علی دیبه سروک عشیر و دکوه شونا محمد علی. عبدالرحمن کسکی زانا ولاد پرور و دسوزه. نابراوی و دولت جی پر خرابه. هر وها تتر بادک که یک جمزن موسیانه او جی دگل عبدالرحمن علیه. دولتا ترک جوان هر دو کسان پر عاجزه. لی لبندی درفته. تتر و عبدالرحمن دخوازن گلی چیاین خرزان بریخستن بکن. هجای گوتنه یکو جدما تفگرا شیخ سعید کال و تیکیلی آوان به کردین من خط رجی هیا.
آمادەکاریە سەرهەڵدانê dikin û dixwazin hawirdora xwe jî hişyar bikin lê derfeta wan kêm e û ew jî li benda roja xwe ne. Dewleta Tirk jî êdî bawer dike ku dem hatiye û li rêya hêrişê digere. Ji ber vê yekê di sala 1935 de Dewleta Tirk Qeymeqamê Sasûnê, miftiyê wê, yüzbaşiyek û heftê leşkeran dişîne gundê Teterê Badik, dabac û qaçoran bistîne û ciwanan bibe leşkeriyê. Lê sedema çûnê ya sereke nestandina bac û qaçoran e. Daxwaza Dewleta Tirk ew e ku Teterê Badik van bacan qebûl neke, da bi wî awayî Teter bigirin û di pey re jî tevaya gund û deverên çiyayên xerzan bixin jêr kontrola dewletê. Her wisa dema ku Ebdirehman bi tenê ma, vê carê dêdora wî were. Lê Ebdirehman vê yekê baş dizane û ji berê de bi Teter re dişêwire û şîretan lê dike ku qet neyê lîstika dewletê û çi bibêjin ji bo vê gavê bila qebûl bike. Desteya dewletê di gulana 1935 de diçe gundê Xerbaqê ku gundê Teterê Badik e. Teter bi dilekî xweş pêşwaziya wan dike û ji bo şîvê jî çêlekekê serjê dike. Li nav gel hîna jî tê gotin ku çêlekek tenê ya Teter hebû û ew jî daye mêvanê xwe. Qeymeqam, miftî û yüzbaşî di gel leşkeran nanê xwe dixwin û pişt re jî doza bacê û leşkerên nû dikin. Teter tu nerazîbûnê nîşan nade û qebûl dike. Lê ev helwesta Teter ne bi dilê zilamên dewletê ye. Yüzbaşî dibîne ku Teter yê avakirinê ye û di encama helwestê erînî yê Teter de plana wan ser nagire. Fermandarê Tirk radibe berê xwe dide derve û ji bo têkbirina helwestê erînî yê Teter di plana xwe de guherînê durist dike. Ji ber ku heftê leşker pê re ne natirse û li ber devê derî dest di havêja keça Teterê Badik ku bûka birayê Teter e. Yüzbaşî baş dizane ku li cem Kurdan destdirêjiya li ser jinê bi hîç şêweyekî nayê qebûl kirin. Bi zanebûn dest davêje keçikê. Li ser destdirêjiya yüzbaşî keçik tiqîre. Digel qîrîna keçikê gundî li ber mala Teterê Badik kom dibin. Gava Teter dizane ku serzabit dest avêştiya keça wî û bûka birayê wî her di gavê de hêrişî wî dike. Qeymeqam û desteya wî jî dikevin destên gundiya. Di wê bûyerê de Qeymeqam, muxtarek û çend kesên din ji desteya dewletê têne kuştin. Miftî û gelek kes jî birîndar dibin. Serzabit û leşkerên pê re direvin. Ji leşkeran jî çend kes têne kuştin û bi vî awayî dewlet li Teter û hemû qewmîçiyê tê xezebî. Ango sedema hêrişê ji bo dewletê durist dibe. Ebdirehmanê Elî jî bi vê rûdanê dihese û amadekariya şer dike. Digel Teter hêza xwe zêde dikin û heta bi sala 1937 li hember dewleta Tirk şer dikin. Dewlet ji bo bi destxistina derfetê herêma çiyayên xerzan wekî herêma Qedexe radigehîne. Ji Sasûnê heta bi Zoqê gund û şûnwaran dişewitîne. Gelê çiyayên xerzanê bi piranî sergûn dike, qir dike û bi pey şervanan dikeve. Sererayê hemî hêrişên dewleta Tirk ev serîhildan nêzî 3 salan didome. Bi 10,000 leşker li herêma xerzan têne bicihkirin. Lê dîsa jî bi ser nakevin. Li hemberî şervanan hêzên dewletê ziyanên mezin didin. Hêzên dewletê li hemberî şervanan her ku têk diçûn, berê xwe didan sivîlên deverê û kerba têkçûna xwe ji sivîlên bêguneh derdixistin.
هێزên dewleta Tirk divan hêrişên xwe de bi sedan gund çewitandin. Bi hezaran sivîl biçûk û mezin kuştin û yên mayî jî sergunî bajarên Anatolyayê yên dûr kirin. Di sala 1937 de êdî derfeta şervanan jî kêm dibe, berek, fîşek û çekên wan namînin. Xayîniya hawîrdorê li wan zêde dibe û Ebdirehmanê Elî digel şervanan ji bo wergirtina alîkarî û piştgiriyê biryara derbasbûna binxetê didin. Teterê Badik piştî oxirkirina Ebdirehman û şervanan ew li çiyayên xerzan dimîne û şerê xwe didomîne. Lê piştî demeka Kurd bi destê milîsên dewletê tê kuştin. Bi vî awayî berxwedana Sasûnê ango berxwedana çiyayên xerzan vedimre. Lê bi zotên agirê li bin vê xweliyê her zindî dimînin. Belê, derbarî vê berxwedanê de şaşiyeke diyar ya ku ji hêla dîroknasan ve tê kirin li ber çavan heye. Dîroknasên Kurd jî di nav de hin dîroknas vê berxwedanê wek berxwedaneke herêmî yan jî malbatî eşîrî didin xuya kirin. Ev ezbereke şaş û neheq e. Dibe ku nerêxistin kirî be. Lê pêşengên berxwedanê Mihemed û Ebdirehmanê Elîyê û Nis û Teterê Badik hîn di serhildana Şêx Saîd de digel wî rabûne û wekû berdewamiya serhildana Şêx Saîd heta bi sala 1937 li ber xwe dane. Ango ev ne berxwedaneke malbatî eşîrî yan jî herêmî bû. Têkiliya wan ne tenê bi rêxistina xwebûnê re bi parçeyên dîtirî Kurdistanê re jî hebû. Piştrastkirina herî berbiçav hatina Şêx Ebdirehîmê birayê Şêx Saîdê kale ku digel şervanên xwe ji bo tevlîbûna hêzên xerzan û li hember dewleta Tirk tê bikoşin ji bin xetê derbasî serxetê dibe. Şêx Ebdirehîm di sala 1937 de ji bin xetê derbasî serxetê dibe û dixwaze xwe bigehîne hêzên Teter û Ebdirehman. Ji ber ku têkiliya wan û şervanên çiyayên xerzanê bi hev re heye, digel şervanên xwe berê xwe dide xerzanê û armanca wî ew e ku pêşî berxwedana xerzanê bi rêxistin bike û pişt re jî wê hêzê û hêzên Seyîd Riza bike yek. Ango armanca wî û ya hevalên wî yekxistina berxwedanê ye û helbet ew jî armanceke niştîmanî û netewî ye. Lê mixabin, li nêzî xerzanê li deşta Bismilê sîxur, giliyê wî û hevalên wî dikin û bi hezaran leşker bi ser wan de digirin û li ber çemê salatê Şêx Ebdirehman û hevalên wî şehîd dibin. Ev rastiyên dîrokî yek bi yek di belgeyên arşîva dewleta Tirk de hene û bi taybetî di arşîva Serokwezîriyê de parastîne. Her wiha qirkirin, sirgûn û kavilkirina gundên çiyayên xerzanê bi hemû hûrgiliyan ve hatine nivîsîn û ya girîng ew e ku berpirsên dewletê mîna ku rawatiyekê ev narawatî yek bi yek tomar kirine. Ji bo ku mirov baş fêm bike ka armanca dewleta Tirk çi bû û dîsa ji bo têgihiştina girîngiya vê herêmê û berxwedana wê divêt mirov serî li belgeyên wê demê bide. Di belgeyeke balkêş a arşîva Serokwezîriya dewleta Tirk de agahiyên balkêş hene. Berpirsê leşkerî yê herêmê Orgeneral Abidîn Ozmen di gulana 1936 de raporekê amade dike û dide Serokwezîriyê. Di vê belgeyê de wiha hatiye nivîsîn. Divêt herêma Sasûnê bibe herêma Qedexe û divêt mirovekî tenê jî li wê deverê neyêştin. Lewra heger em vê bûyerê wekî beşekî mesela Kurdîtî û Kurdistanê binirxînin, divêt em ji vê meselê sûd wergirin û wekî derfetekê bikar bînin. Hinek dirav dê lê here. Lê em ê arîşeya Sasûnê çareser bikin û bi vê yekê em ê beşekî xurt yê Kurdîtiyê biperçiqînin û her wiha
em ê jî ji vê bûyerê riha bibin. Ango dewleta Tirk ev bûyer û berxwedana ne wekî rûdaneke herêmî û eşîrî lê wekî beşekî xurt yê Kurdîtî û Kurdistanî ku divê bêtûn nekirin nirxandiye. Ji bo vemirandina wê gelek kar û xebat kiriye lê dîsa jî bi ser neketiye û piştî 80 salan jî her agirê azadiyê li çiyayên Xerzan û li Sazûnê hel dibe.